Ev dema û hemî demê te şad bin bînerê têja pê xweşhalîn careka dî geştine fêk bo pêşkêşkirina bernamê ekonomî, bernamê aborî li Badînan Sat bo şirovekirina diyarde yan kêşe yan girifteka diya aborî ya ku evroke li Herêma Kurdistanê heye û her wisa aboriya Herêma Kurdistanê ed nav de ed nalît. Bînerê têja wekû her car ku li bernamê ekonomî her heftiyek em terxan dikin bo şirovekirina yek ji wan kêşe û astengê ku evroke rêpirî Herêma Kurdistanê dibin di biyavê aborî û darayî de û helbet li vê heftiyê ji de bêguman hevdem e digel derçûna programê çaksaziyê ya Serokatiya Herêma Kurdistanê ku roja Pêncşembiya borî hatiye belavkirin wekû raporta lîjna çaksazî û encamdana çaksaziyê wate ya reforma aborî ya îdarî li Herêma Kurdistanê ku ser bi Serokatiya Herêma Kurdistanê ve ye. Bêguman vê raportê bînerê têja gelek mişt û mireka zêde li ser hate kirin û gelek Gengeşe û danûstandineka wekû bêjin rexnegirane bo vê raportê hatiye kirin û berdewam heta nûke jî bûye hokarê wê yekê ku ev rexnegirtine ya berdewam bît û heta nûke jî wekû mirovêt akademî, wekû mirovêt rûşenbîr, wekû navendêt akademî berdewam ewrûkeyê helsengandinê ser vê raporta çaksaziyê dikin ya ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi navê raporta çaksaziya Serokatiya Herêma Kurdistanê belave kirî. Li vê xelekê de bînayê têja û xeleka dîv de aneya Xwedê em dê terxan kên du xeleka bo şirovekirina vê raportê û naveroka vê raportê ka da berê xwe bikênê eb rexneka aboriyane ya dirist bi şêweyekî akademî em nirxandinekî bo bikin ka aye Ev lîjnet ku hatine raspardin bo nivîsîna vê raportê û karkirin li ser programê çaksaziyê Serokatiya Herêmê ka şiyayne bi cidî karê xwe bikin û ev raporte aye şiyaye ku di derheqa babetî de derkevît û her wisa ew layenêt ku şirove kirîn bi dilê xelkî û dilê cemawerî bît ji ber ku rexneka tund heta nokeya tête arastekirin bo vê raportê. Û gelek layenê giring di aboriya Herêma Kurdistanê de bînê têja ji layê vê raportê ve hatine feramoşkirin û îhmalkirin. Ji ber vê yekê ew kes û layenê ku rexnê li vê raportê den bêguman yanî ser şêwazekê ku bi rexneka avaker bît û bêguman geştîne te wê qenaetê ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Serokatiya Herêmê neşiyayîne bi cidî xwe li kêşêt mezin û kêşên serekî li Herêma Kurdistanê de bikene xwedan. Ji ber vê yekê gelek ev raporte bi şêweyekê em şên bêjîn lawekî anku sanewî amaje bi hindek cewaniba de hindek layena de her çende divêtin em wekû aborînas wekû mirovêt akademî Berdewam her pêngaveka çaksaziyê em bi çavekî îcabî berê xwe bikênê, lê di gel hindê de jî divêtin bi çavekî rexnegirane sekinê ka boçî ew kem û kurî, ew kêmasiyê ku di vê raportê de heyî çi ne û boçî ev raporte neşiyaye wekû bêjîn yanî wekû em şên bêjîn boçî neşiya wê baweriyê peyda ket li dev xelkî ku xelk bi şêwekê wekû bêjîn bi çavekê Gelek gelek asayî û adî yanî sed kete her raporteka şileyê hikûmetê yan serokatiya herêmê derdikevît di biya vê encamdana çaksaziyê di aborî de. Ji ber vê yekê bînê têja me li vê xelekê de ku du xeleke me bo tirxan kirîne em dê hewla wê çendî deyn ku helsengandinekê bo hindek reqem û jimara bikin yê ku nav raportê de heyî û van reqema û van jimara dê denîn diyar kirin û di gel vê çendê de dê rexneka ilmî ya akademiyane li van jimara van reqema girîn. Heke Sekînê bînayê têja yek ji kêşeyê serekî yê di hikûmeta Herêma Kurdistanê ew jî zêdebûna xerciyatê di giştî ye. Yanî ew nefeqatê di giştî yê ku hikûmet serf diket wekû mûçe, wekû dermale, wekû karên sexbêriyê, wekû birêvebirina karûbarê dewletê. Heke Sekînê bînayê têja li ser şaşê li sala 2013 di birevkînê Nefeqat û xercatên hikûmetê 18 trîlyon û 700 milyar dînar bûn. Vê gavê hikûmeta Herêma Kurdistanê dibêjî 2016 yanî di mawê heşt heyvêt du mayîkê li 2016 piştî ku Serokatiya Herêmê dest bi encamdana çaksaziyê kirîn yê dibêjin tenê serfiyat û xercatên hikûmetê 5 trîlyon û 34 milyar dînar bûn. Evel demekê de bînerê têja ku eker em sehkeyne sala 2016 bêguman hikûmeta Herêma Kurdistanê li sîstema paşekewta mûçey yanî wekû îlan bû ku divêtin ya melûm bû yanî ku divêtin her siyê heyvê ew çarêk mûçe dabû fermanbera lê bi dîtina me û ew tecrübe bû me diyar bî hikûmeta Herêmê neşiya vê sozê bi cih bînît digel fermanberê hikûmeta Herêma Kurdistanê fermanberê Herêmê. Yanî ew çarêk mûçe jî teqrîben bo du heyva yan sê heyva carekê hate serefkirin û hate mezaxtin. Her çi nebît hinde cara 50 roja texîr bû ev mûçe ye. Ji ber vê yekê yanî tiştekê xerîb nîne ke reqemî em wisa bibînîn ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi tenê 5 trîlyon û 34 milyar dînar yê serf kirîn etmawê 2016 de. Û ji layekê dî jî bîneyê têja ke sekînê xerciyatê dikare bê û xerciyatê wekî dabînkirina gazwêlê û neftê bo wîlsgehê dikare bê, dê bere bikinê el dîfa û raporta çavsaziya Serokatiya Herêmê dibêjî nefeqatên me û xerciyatên me ev sala sifir bû. Yanî kewate Hikûmeta Herêma Kurdistanê û dîf tewcîhatê Serokatiya Herêmê hîç de'm û piştevaniyek nedaye kertê karebê û sekterê karebê bo wê çendê ku Demijmêrê di pêdana karevê bo hewlatiyan zêde bin, lewra dibînîn ev roke eker berawird kên di navbera 2013 wekû li ser şaşey diyar e, 2013 digel 2016 dê berav bikênê li 2013 kareba xelkî kareb di mawê 20 saeta de di mawê wekû em şên bêjîn ji 24 saeta heta 20 saeta kareb da hewlatiya nûke em berê xwe kênê di mawê 24 saeta de bi tenê şeş demijmêra Yê karebê dene hawlatiya. Eve jî teb'en êkeş xalê nerînî yanî xalê silbî yê raporta çaksaziya Herêma Kurdistanê. Çunke nabîtin tu xercata û nefeqata kêm key li ser hisêba xizmetgozariyê ku bo xelkî têne pêşkêşkirin ku ev roke av e, karebe, sotemenî ye. Çunke ev sale da heke ji bilî av û karebê ji Isakê heta gaz û sotemenî jî nedaye xelkî. Bi tenê li deverên çiyayî nebin. Ji ber vê yekê dê bere bikinê kêmasiyet mezin yê vê raportê de heyîn û wisa diyar dikin ku ev e destkeftiyek e bo hikûmeta herêmê belku pêçewane ve ev e em şîn bêjîn êkeş xalêt lawaz yê te rêvebirina deselatê û îdarê li hikûmeta herêma Kurdistanê çunke nabî tu nefeqata kêmkey xerciyata kêmkey li ser hisêba kêmkirina wan xizmeta yê ku bo xelkî têne pêşkêşkirin. Ji layekê dî bîneyê têja di birovkênê wekû dîf ew tiştê hatiye diyarkirin. Taban hikûmeta Herêma Kurdistanê digotî ji ber ku me gaz weyl û evadî me ya birî wekû de'm bo hikûmeta Herêma Kurdistanê bo wîzgehê dikare bê em ê şiyayîne du heta sê milyar dolara bi zivrînîne ve bo xizîna hikûmetê. Yanî mişkîle li vêrê de nîne du heta sê milyara bi zivrîne bo hikûmeta Herêma Kurdistanê bes îbreteke li vêrê de ye aye. Van du an sê milyar dolara çi karê dî pê hatiye kirin? Çi xizmetê dî li beramber nedana neda nedana gazwêlê bo wîzgehên karebê çi bo xelkî hatiye pêşkêşkirin? Li demekê de mûçe het wextê xwe de hatiye gîrokirin û ev çarek mûçe her du heyva sê heyva carekê hingê dane fermanbera. Ji dî xizmetguzarî roj bi rojê têne xwarê. Û layenekê dî yê bernameyê çaksaziyê dibêjin Ev sale êk ji wan xerciyatê hatine kêmkirin xerciyatê çapkirina kitêba bûye li Wezareta Perwerdê. Yanî em bi heqîqeteke bi rexneka ilmiyane û akademiyane em berê xwe bikine vî babetî dibînin kêmasiyeka gelek mezin e bo Serokatiya Herêmê û bo hikûmraniya Herêma Kurdistanê. Çawa ev roke kêmkirina xerciyatê çapkirina kitêba ev roke bikine destkeftî ku şiyayîne çaksazî encam deyn. Ji ber vê yekê dê berê xwe bikê bînerê têja ev sale Li hemî fêrgeh û xwendingehê Herêma Kurdistanê kêşa nebûna kitêba û û menheca hebûye û gelek cara du xwînkar sê xwînkar ê kitêb bûn û heta nûke jî ez wê baweriyê de me gelek xwendingeha xwînkara ew êdî wel negirtiye yanî kitêb wel negirtîne bi şêweyekê dirist heke em bêjin hemî jî wel negirtî ber ku gelek kitêb û gelek menhec wel negirtîne ji ber ku kitêb nebûyne ev rûke Wezareta Perwerdê û çap nekirîne. Ev e jî teb'en wekû destkefta hisêb kirî. Li demekê de bîneyê têjayeke şilayekê dî em sehkênê ev rûke wekû pêverê pêşkevnê li hemî welata ev ye ka ew welat ew hikûmet çend parey serif kir bo kertê fêrkirinê û kertê perwerdê. Çunkî kertê perwerdê û kertê fêrkirinê Edgel kertê saxlemiyê du pêverê gelek gelek giring in bo pîvana radeya xweşguzeraniyê û refahiyeta hawlatiyên wî welatî ew welatê di nav de jîn. Çunkî çend hikûmet parey zêdetir serif ket bo kertê fêrkirinê, bo meselê saxlemiyê, bo xweşkirina. Bo başkirina wez'ê te'lîmê, wez'ê fêrkirinê li welatî de, ev e dibîte hokarê xulqandina, xulqandin û efrandina bîr û hizr û behrê zanistî li dev xelkî û li mujtema'ekî wekû civakekê roşenbîr yê miseqef tu dê perwerde key li dîv qonaxê dîfêk. Lewra bînayê têja yanî ev e êke ji wan xalêt gelek gelek negatîf yê silbî ku evroke di vê raportê de heye ku cihê daxê ye jî me amaje pê kirî. Her dîsa yek ji xalê dî kêmkirina wan serfiyatê di şandin şandên hikûmeta herêmê û fermanbera bo derveyê welatî û navxwe. Ev e çi nebî teb'en ev e xitweka baş e lê divêtin berî nûke jî pê de çûn tê de hatiba kirin. Lê yekê dî bînayê têja ke sehkêne kurd hênanê di budcê de yanî ev em bêjinê eciz. Kurthênan bînayê têja eve ye wextê kurthênan hebî di budcê de ramana wê eve ye ku nehu xerciyatê di hikûmetê pitir in ji dahatê wê. Lewra dibêjinê kurthênan. El 2014 bînayê têja wekû li ser şaşeyên bînin, kurthênana hikûmeta herêmê 6 milyar û 500 milyon dolar bûn. El 2016 bûne 1 milyar û 300 milyon dolar. Yanî vêrê hikûmeta Herêma Kurdistanê û Serokatiya Herêmê li dîv vê raporta çaksaziyê ya dibêjît yanî wekû destkeftiyekê dibêjin ku em şiyayne vê kurthênanê di budcê de kêm bikin. Belê amaje bi wê çendê de nekiriye ku neho Ev kêmkirina kurthênanê jî her ser hisêb û kîstê hawlatiyan û fermanbera bûye çike etma wê du heyvan sê heyva de yê êk mûçeyê dene fermanbera ew jî nîv çarêk mûçe û asê xizmetguzariya hatiye kêmkirin ev e parê karebê hatiye zêdekirin bac û rusûmatê hatine zêdekirin ev e zerîbe û baca gilêşî û havêtina gilêşî jî hate ser bû hawlatiya yanî kewate li vêrê de Kurthênan tiştekê zor zor tebîî ye û siruştî ye ke nav her budca welatekî de hebît, bes mercekê ku ev pare hat bîte tirxankirin bo wan biwara yêt ku xizmetê digihînte aboriya nîştîmanî û û binya tehtî û jêrxana aborî û kargeha û proja û derfetê şûlî bo alemekê peyda kiribin. Li vêrê kurthênan ya kêm kirî hikûmeta Herêma Kurdistanê ser hisêb û kîstê xelkekê. Yanî xelkê xwe. Bo nimûne li mûçê kêm endam a, mûçê wan kesa vê dibêjinê xwedan pêdawîstiyên taybet, pekkeftî ne, kûre ne, seqet in, bê xwedan in, bêwejin in. Ev e hemî teqrîben navê 23 hezar kesa ev rûkeyê jê birîn ê di nav van lîsta de. Yanî kewate yanî yê dibêjim elenî yê dibêjin ku neho ev 23 hezar keset mistefîd û yanî sûdmend yanî sûdmendê treysî nîne. Yanî kewate an mercê saxlemiyê nagirît wekû pizîşkî yan şêwekê wekû em şên bêjîm şêwekê gendelî û şêwekê destêwerdanê û tedexulata wasiteyê hatîne navê to hatîne nivîsandin û û vî moçeyê welgirin ji hikûmeta Herêma Kurdistanê. Lewra bînerê têjda yanî divêtin hikûmeta Herêma Kurdistanê, Serokatiya Herêma Kurdistanê gelek gelek ya cidî bît û ya herîs bît id van reqem û van jimarê xwe de çunke wextê tu tiştekî kêm key yanî kurtênan tiştekî baş e te kirî bes aye li beramber de te çi bo hawlatî pêşkêş kiriye il vê salê de anku 2016 de. Layekî dî bînerê têjayeke sekênê zêdekirina nisbet dahatê giştî ya ku wekû rexneka me ya avaker bo raporta Serokatiya Herêma Kurdistanê ku di pêncşembiya borî de hatiye belavkirin. Yê dibêjin me sîstemeka elektronî ya hatiye ya pêk înayî bi taybetî bo xalên gomirkî, xalên sinorî ku amajeya bi xala gomirkî ya kirî ya Hacî Umran û Paşmax yanî kewate her du xalên sinoriyê digel Îranê. Hîç amajek bi Îbrahîm Xelîl û xala sinorî ya Perwêzxan û û yanî van xala nekiriye we rexê Diyala û rexê Xaneqîn û Îbrahîm Xelîl jî taban rexê Duhokê, rexê Zaxo. Yanî amaje bi hindê nekiriye ku neho em ê şiyayn digel Tirkiye jî wekû xalê sinorî ya Serzêrî digel Îbrahîm Xelîl ku sîstemeke elektronî dabît bondê ku hemî rêxiz hemî bizavêt bazirganî û çalakiyêt înan û birnê yê bazirganî bêne tomarkirin bi şêwekî ilmî, şêwekî zanistî û her wisa ew encamdana van gorankariya sîstema baçwergirtinê de li hemî wezareta ev e jî êk bû ji wan xal û wan pêngavêt ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê girtiye ber va mawe de. Lewra dê berê xwe bike bînerê têja li wezaretê mezin bigire wekû darayî û berevaniyê û wezaretê siyadî em şên bêjîn. Heta digehîte wezaretê diyêt ihtiyadî wekû roşenbîrî wekû ewqafê dê berê xwe bike hemî wezareta risûmat û bacê dixwe zêde kirîn. Yanî bi şêwekê miteemid yanî dî biryarekê. Li demekê de bînerê têja zêdekirina risûmata û zêdekirina bacê. Welew heta vê gavê jî xîlafeka zanistî ya ser heyî bes zêdekirina bacê divêtin el dîf biryareka dezgeha teşrîî bît ku ew jî bêjîn perleman e. Yanî zêdekirina bacê li selahiyatê di hikûmetê de nîne. Îhtîmalen de cara wekû karê di îstîsnaî hikûmet di hindek biryara de rusûmata zêde ket îla hedîn ma ta hedekê û ta sinûrekê. Lê zêdekirina bacê bi rastî ev e di sinûrê deselatê di hikûmetê de nîne û hikûmeta Herêma Kurdistanê bi hemî şêweya penaya xwe biriye ber zêdekirina bacê li ser hawlatiya û girankirina barê serşanê hawlatiya di mamele û rêveçûna miamilatê di wan de li hemî dam û dezgehên hikûmeta Herêma Kurdistanê. Lewra ev e teb'en hikûmeta Herêma Kurdistanê bi destkeftî teb'en bi xwe hesêb dike ku îne wê şayîne bacê zêde dikin. Ji layekê dî bîneyê têja eger em bêne heqîqeta vî babetî û rastiya vê babetî zêdekirina bacê Li demê hebûna qeyrana da bi xwe bi xwe xwekuştinek e. Yanî yanî ne tiştekê saxlem e. Hikûmeta Herêmê pena biriye ber vê yekê. Baş tête zêdekirin wî demî de wextê wez'ê xelkiyê baş, wextê rewşa aboriya vî welatî berev başiyê biçît, wextê seroberê darayiyê baş bît, wextê xelk di bertengiyê de nebît, hingî baş hêdî hêdî tête zêdekirin. Lê ewel Herêma Kurdistanê hey Ema ji nişkekê ve demûdest bac bi rêjeyê bilind hatine zêdekirin ku ev çende jî êk bû ji wan silbiyatê siyaseta hukimraniyê û rêvebirina îdarê li hikûmeta Herêma Kurdistanê de û hedef jî bînayê têja ya aşkira ye ew jî teb'en zêdekirina dahat ye bo wê çendê bişên xerciyata pê kêm bikin. Dîsan ceredkirina milkên Wezareta Şarayî û Ewqafê teb'en êk ji wan mihawilata bû ye ku hikûmeta Herêmê Pêngav bo hovetî. Bi taybetî bîneyê têja biyavekê gelek gelek giringî heye ew jî em bêjînê misatehatê di belediyê ku li xeleka bê de yan ku li pişka duyê ya bernameyê em dê amajê pê keyn ew misatehatê di ku şarewaniyê û belediyê firotîne xelkekê û bi taybetî ne xelkekî îhtiyadî xelkek yanî destê wayê dirêj e xelkek pêçêbûye ev xelke şiyayne bi rêka van misateha îstîfadekê gelek gel mezin keyn Gelek ji vî xelkî jî ev ê ev mesate hewel girtin teb'en di maweyekê nêzîk de firoştin û pare kire berîka xwe de bê ku hesabekê bi hikûmetê biket bo yasayê biket û gelek cihêt giring jî bînerê têja et nav bajêre de eke sekênê yê dibûyne cihê ez şêm bêjime hewe yanî yê şê yanî yê dikene avahî û dikene avahiyê mezin bê ku miraata wê çendê bide bikin ku ev cihe yê dikevtîne ber master planê zanistiyê şarewaniyê Îhtîmale hedîqe bin, îhtîmale ew cihê bin bo xizmetgozarî û xedemî bin, bo avakirina xwendingehekê yan bingehekê saxlemiyê yan bibîte hedîqek û baxçeyek bo xelkî. Yanî hesaba vê çendê xirê nekirîne. Lewra eger wekû nîmak em sekêne Duhokê, sedan tecawizat û pêşêlkarî ser erdê şarewaniyê hatiye kirin û cihê daxê jî teb'en ku raporta Çaksaziya Herêma Kurdistanê de amaje vê xalê nekiriye, bi tenê amaje ya wan tecawizata kirî yê ku sinûrê parêzgeha Hewlêrê de heyî. Ji layekê dî bînê têja ke sekîne şaşeyî sîkterê neftê û çaksaziya herêmê, bêguman yanî mesela neftê û çaksazîkirin di biyavê neftê de êke ji wan sebetê giring û germ e di nav xelkî de çunke piraniya kêşe û meşakila yê di bo me ji kertê neftê û sîkterê neftê peyda bîn. Ya ve malûm e. Yanî piştî eger em sekêne qerêt ser hikûmeta Herêma Kurdistanê ku heta nûke nêzîkî 28 milyar dolara yê ser hikûmeta Herêmê kom bûyîn. Em şên bêjîn ev e hemî piştî sala 2011 li ser hikûmetê kom bûn. Yanî hêdî hêdî 2011, 12, 13 û piştî teb'en 14 wextê şerê DAIŞ'ê û dîv de û ev meşakile pitir berfire bûyîn. Yanî kewatet gel dirustbûna sîkterê neftê û derxistina neftê û sebeta firotina neftê bi rêka Tirkiya ev kêşe bo me dirust bû. Lewra gelek cara xelkek neheq niye dibêjin xwezge hema nefit heta nûke me bi tankera firê kiribû îhtîmal ev kêşe jî peyda nedibû. Lewra bînayê têja li hikûmeta Herêma Kurdistanê û li dîf raporta çaksaziya Serokatiya Herêma Kurdistanê ku amaje pê kiriye kir ser şaşeyê bibînin, eqdekê kirî weko girêbest digel kompaniya Diolet ya taybetmend bi warê hîrbînîkirina dahatên neftê ku ev kompaniya gelek kara diket li devera Rojhilata Navîn, devera Kendavî û ev kompaniya jî bînayê têja bo agahdarî awayên berêz gelek kêşeyê Qanûnî û yasayî jî tên gel gelek welatan. Yanî ev kompanya ji wan kompanya niye em şên bêjîn serkeftî ne bi dereceyek li ser astê dinyayê. Belku pitir teamula digel welatên Rojhilata Navîn kirî welatê di xwe de nefit. Û tecrübeka serkeftî jî nebû çunke vê kompaniyê parekê mezin van dewleta wergirtiye beramber pêşkêşkirina xizmetê di hîrbînîkirinê û tedqîqê û yanî hîrbînîkirin ed hîsabat û jimêriyariyet dahatên neftê, firotina neftê û bazarkirinê û derxistinê. Ev e hikûmeta Herêma Kurdistanê hedefê wê pê ew e ku ne û ev kompanya hem dahatê ku bi rêka boriya boriyê herêmê digel derbendê Ceyhanê li Tirkiya bête hîrbînîkirin û digel dahatê palawgehê panzînê û palawgehê gazê li Herêma Kurdistanê di navxwe û digel ew nefta dihête şandin bi rêka tankera. Yanî kewate proseke ya berfireh e ya ku Eldîf raporta çaksaziya Serokatiya Herêmê amaje pê kirî. Yanî heke bi vî rengî bît ev kompaniye bikarîtin û ev selahiyate hebin û bişêtin tesîrê û fişarê ser hikûmeta Herêmê biket, Taban welew şûlê wê fişar nîne, bes şûlê wê eve ye, ev kompaniye divêtin ya bêlayen bît ed tedqîqkirin û diyarkirin û hîrbînîkirin ed hîsabatê neftê Herêma Kurdistanê de. Eger ne bêguman eve îhtîmale fezîheka dî ya gendeliyê jî peyda biket digel hikûmeta Herêmê. Û li demekê de jî bînerê hêja Wajokirin û îmzakirina her rêkeftinekê, her girêbesekê digel her kompanyeka hebîtin, ne bi tenê îla Diyolît bît yan kompanyeka Taybet bi warê neftê. Ev e divêtin berî her tiştekê kêşêt navxweyî bêne çareserkirin, hikûmet bi tenê neşêt ya şefaf bît id gel van cûre kompanya bo hîrbînêkirin id dahatê neftê de. Çunkî li demekê de ev rûke perleman yê pekeftî. Yanî perleman wicûda xwe nemaye wekû rolê wê yê çavdêriyê li ser hikûmetê û ser çalakên hikûmetê. Dîwana Çavdêriya Darayî ya bêlaye nîne. Rêxrawên civaka medenî ew rol nedaye ku bişên rexnê lê bigirin. Heke rexnê jî lê bigirin neşên çi desthelatek nîne ku bêjine hikûmeta Herêmê ku hewe feşel înaye di vî karî de an ku ev pêngave ya baş nebûye. Lewra madem li welatekê bînerê têja dam û dezgehê teşrîî wekû perleman rolê xwe nerabît bêguman ev kar û ev wekû bêjîn ev şûlê ku Hikûmeta Herêmê digel kompanya Diolet îmza kirî bo wê çendê hûrbîniyê di va dahata de biket. Ez mutekîd în ku neo siya serkeftî nabît û neşêtin encamê di baş bi dest ve bînît. Şilayekê dî bîneyê têja ke sehkeynê projê civata Herêmê bo hûrbînîkirina serbexweya dahat û xercê neft û gazê û sercem proseya vedigirît û hîç biwarekê veder naket. Yanî sehkeye ker ev prosa Hûrbînîkirinê ya ku kompanya Diyolêt û hikûmet pê re dibît sê biwara wergirît. Prosa berhemînana palawge û berhemên neftê, ev e layênek, û alogoriya neftaxav li ser astê bazarê navxweyî, ev e jî geleka giring e, û hinardekirina neftê bi rêka tankera û boriya û digel şayisteyên darayî yê di kompanyatên neftê, ew ê di evroke kar digel hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin bo wê çendê nefta me derbînin û nefta me firoşin. El vêrê bînerê têja heqîqet heke em bêne babetî ev sê biware gelek giring in. Bes wekû me li pêş de amaje pê kirî wekû rexname li bo vê yekê kompaniya Diyolêt em bawer nakin bişêtiya bêlayen bît di vê biyavî de çunke îhtîmal e heker şêwekê babetiya ne mewzûiya ne serederê gel hikûmeta herêmê biket bîtin gelek hîrkatî û nehîniyet mezin li ser dosye û û melefê naftê yê hikûmeta herêmê keşif bibin û aşkira bin ku ev çende jî îhtîmal e hikûmet rêgiriyê lê biket û wî bi warî nedete van kompanya bikarin karê xwe bikin. Ji ber vê yekê jî bîneyê têja em di wê baweriyê de ne ku li van sê biwara eger çaksaziyeka rasteqîne hate kirin welo min qenaet pê niye ku dê karî diket eger çaksaziyeka rasteqîne hate kirin Bêguman dê rekvedana wê ya îcabî li ser hemî sektorê diyêt aborî hebîtin li Herêma Kurdistanê. Dîsa bîneyê têja eker Sekênê li dîv biryara Civata Bilind a Neft û Gazê ya 4452 bibonin ku ser şaşê îhtîmale diyar nebiye 4452 ya li 25 11 2011 bac ji hemî kompanyatên neftê û gazê dihête welgirtin bê îstîsna. Arusa bac li ser zeviyên betal û bacên ser pizîşk û dermansaz û zêrîngira. Yanî ev mîhnêt ku em bînîn yanî hikûmeta Herêma Kurdistanê wekû berîn û kem amaje pê kirî bîneyê têja hemî hewlat det bûyê çendê dahatî zêde ket. Yanî ev dahate heger heta ser hisêba pîşeyê zanistî bît û pîşeyê bazarî bît û bazirganî bît û tiştekî baş e. Yanî em nabînin tiştekî xirab e. Bes ne demê qeyrana de yanî demekê de ku tu xelkekê welê bikey şîna ku bacê zêde bikey û welê bikey ku înew pêxiye ser sikey welê bikey. Seqafet û roşenbîriyetek bo peyda bît bacê bidete dewletê, îhtîmal e bîte hokarê wê çendê revînê ji dana bacê biket. Yanî teheriba zerîbî peyda bît. Yanî bi xwe bi xwe îhtîmal e ev biryara Hikûmeta Herêma Kurdistanê biryareke dûser e. Layenekî îhtîmal e tu tu dê zêdekey bacê û tê tu dahatî zêdekey bes beramber de tu dê alemekî jî fêrî gendeliyê key, alemekî jî dê fêrî wê çendê key ku muamelata rêve nebet. Şûlê xwe bi rêve nebe, çalakiyê xwe kêm ket û teherribê biket û îhtîmala reşwê jî bidete hindek ferman, fermanbera û mixemina û evê di zerîbê ew dikin, bi wê çendê heta hedekê xwe li zerîbê dûr bêxît. Eve jî ya xeter e, yanî eve ji tiştekî gelek metirs e ku li hemî welatên Rojhilata Navîn ev kêşeya hey, kêşeya teherriba zerîbî. Û her wisa dibêjin ku îne û ev kompanya têd ku bacê naden îhtîmala seferkirin û bo derve jî Li ser wan bête qedaxekirin li firexanê nîvdewletiyê Herêma Kurdistanê li Hewlêr û Silêmaniyê. Ev jî îhtîmal e bînê têja dê bîte dê karekê wisa ket îhtîmal e dê mizayîqa xelkekê hête kirin çunke nedana bacê îhtîmal e ew jî zivrî teve bû nebûna bazarî û nebûna cimûcûla bazarî îhtîmal e alemeke heq e çunke wextê şûl nebîtin neşêtin baca xwe Ev dirisî bidete dewletê bîneyê têja. Dumayîk tişt bîneyê têja ku li vê xelekê de anku vê pişkê de li ser helsengandina projê çaksaziya herêmê dê behs keyn, ew jî mesela sîstema tomarkirina bayometriye û çaksaziya herêmê. Bîneyê têja mişkîla serekî ya li vêrê de yanî sîstema tomarkirina bayometrî dê karîgeriya xwe hebît an nabît, bêguman teb'en dê karîgeriya xwe hebît, bes divêtim şêwekê Şefafane û rûn û aşkira bête rêvebirin, çunke 70 sedê wekû li jimarê de bi me diyare li heqlê duyê, 70 sedê budca hikûmeta Herêma Kurdistanê çîtin bo moçey. Û heta nûke li dîf ew deng û basê digeştîne me li sîstema bayometrî de heta nûke li hidûdê 970 hezar fermanberan navê xwe tomar kirîn. Ev ji bilî wezareta berevaniyê, wezareta Yanî pêşmergeyê karobarê pêşmergeyê gel wezaretê navxweyî yanî hêzêt emnî heta nû ke eve nehatîne tomarkirin. Yanî bêguman bînayê têjra eger hêza pêşmergeyê jî bête tomarkirin biborin. Ez gel hêzên diyet emnî û wezareta navxweyî ez bawerim ku careka dî rêjeya fermanberê di hikûmeta Herêma Kurdistanê dê gehne milyonek û 400 hezar kesa. Yanî kewate em bawer nakin ku hikûmeta herêmê bişêtin gorankariyekê di kêmkirina fermanberê di bin dîwar û dûmoçeyî û moçek li vêrê wergirît û yekê li Bexda werbigirît û em bawer nakin bişêtin encamê di rasteqîne bi dest vebînît ji ber ku vêrê destê werdana hey û gelek givaştineka mezin jî hey li ser hikûmeta herêmê bi taybetî sebaret wezareta pêşmergeyî û wezareta navxweyî çunkî piraniya kesanê di bin dîwar û dûmoçeyî hemî di van herdu wezaretê Navxwe Wezareta Pêşmergê de û em hîvîdar in ku Hikûmeta Herêmê di projeyê dahatî de û dîv programê çaksaziya serokatiyê bikarîtin encamê pozatîv dest ve bînîtin. Bînê têja vê çendê em dê hîne dumayîka xeleka vê heftiyê ji bernamê Badînan Saat ku pişka êkê bû ji bernamê ji xeleka helsengandina biryara raporta çaksaziya serokatiya Herêmê Heta li xeleka tuyê bêgeyne fêk û bo helsengandina vê raportê li pişka duyê her bimînin şad û bextewer.